Heta heyva çar ji bîra min têt 23 çar ew 69 amîretêt pêdivî ku kompaniyê dabîn kiriban dabîn nekirin. Ji bilî gele tiştê dî ez nabê. Heta vê gavê jî heta vê gavê jî du an çar amîret neyne. Du amîret neyne beşek ji wan jî kirê ne ew ko naçêbît kirê bin besît kirîn. Ser hindê rameyê kirî me gotî çunku ev tişte berî me hatiye kirin şert nîne hemî amîret îna bin. Du me bo masleheta ama kirî. Sê soz dabû gotî ez dê va amîreta temam kem belê kêşeyê li Tirkiye heyîn û rêka Tirkiye û ev şerê navbera hikûmeta Tirkiye û çekdarên PKK da rêka li me girtî û hindek babetê tosayînan. Me jî bo masleheta am iştî me gotî me ya îmza kirî bes sereray wê çendê em bijîn wekû hikûmet wekû îdare îşallah em dê pabend bîn, pêgîr bîn, piştevan bîn bo îdara qeza Zaxo, bo bajêrvaniya Zaxo ji bo hindê ev kêşe çareser bibe. Girêbestê wî jî ji heyva çar were me firêkiriye wezaretê. Eger Newroz Xan bêjîten li mihafazê, belê li mihafazê gîro bû çunku mercên girêbestî de kompaniyê cêbecê nekiribûn. Ez neşêm tiştekî bêyasayî bo yekî îmza bikem da ew karê xwe bike. Me vê gavê gotiye serokê bajêrvanî Şembiyê Sibahî dê gazîkete kompanî erd jî bo hatiye destnîşan kirin û terxan kirin. Kesê destê zalama negirtiye. Heke dê kar ketin bila spêdêzî biçît kar ketin cihê xwe dirust ket gilêjê xwe ji wê rê veguhêste wê wê rempê hazir ket veguhêste kaşê. Hes neket şol biketin ser çava me çi kêşêt şexsî li gel nînin kompaniyeka dî dihêt şol ketin. Ez vê gavê jî dibêjim hikûmeta herêmê pare nînin. Ew ê pare nebin bila tender û muqawilata negirîtin xelkekî hey îmkaniyatê teyn pareyê teyn dê bo me bi deyn şol ketin.